روز باش تماشاوانه ایجا دست به که هفته کینو دا دست به که روز کینو دا ام د برنامه نو روز دا به هفرانه هکه اون آماده بند برنامه نو روز دست بید که ولی تماشاوانه ایجا هفته حزیران نزیکتر دبه کلجانا هل بجارتنا جی هر کدو چه بلندتر دبه ریبری پارتین سیاسی هول دادن کو پیام خوی هری گرینگ هواکن خوی هری واتدار وان روزه دا سر دکا بکار بینه دو فیگن yüksek dağlı Samsun'e bu Ahmet Davutoğlu ile Ahmet'e bu Kemal Kılıçdaroğlu ile Eskişehir'e bu. Naha emberi xubdan peyame van herse rehberin siyasi partiye. Türkiye'nin onurlu direngen halkına Hevseruka HDP figen yüksek dağ de çerçoveye xebatên hilbijartina heftê hezîranê de çû bajarê Samsunê û bi tevlîbûna hezaran kesî mîtîng li dar xist. Bütün Türkiye halklarının karşısında hesap verecek. Korkmuyoruz, korkmadık, vardık, varız, var olacağız. Yüksek dağlı qada mîtingê axifî û xwest herkes bawerî HDP bike ku dê aştî û aramiyê bîne Tirkiye û balkişan ser xizanî û pêkutiyên li ser gel û diyar kir ku axaftina dawî her daîm ji aliyê yên di berxwedanê de ne tê gotin û got ku ew ê di heftê hezîranê de gotina dawî bêjin. Her yerde değerli halkımız güvenin, kendinize güvenin, halkınıza güvenin, haklılığınıza güvenin. Her yerde bu güvenle, bu birlikle önümüzü, yönümüzü, geleceğe döneceğiz. Hiçbir gücün, hiçbir saldırganlığın ve kuşatmanın önümüze geçmesine izin vermeyeceğiz. Emin olun ki Piştî mîtingê hin alîgirên AKP ji ber qelebalixîya gel nerazîbûn nîşan dan û xwestin provokasyonê pêk bînin. Serokvezîr Ahmet Davutoğlu ji bo tevlî mîtinga li qada îstasyonê bibe hate Amedê. Ji bo tevlîbûna mîtinga Amedê jî ji bajarên wekî Elazığ, Çewlik û Mêrdînê alîgirên AKP bi wesayîtan hatin Amedê. Sedan kesên ji sê bajaran hatin pêşî li îstasyona petrolê ya xizmên namzetê AKP Haşim Haşimî hatin rawestandin û piştre derbasî qada mîtingê bûn. Piştî girse derbasê qadê bû Davutoğlu derkes ser dike û xîtabî alîgirên xwe kir. Liste Muş'taydım, Kars'taydım. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî di çarçoveya xebatên hilbijartinê de li bajarê Eskişehirê tevlî mîtinga partiya xwe bû. Diyorlar. Efendim emekliye 2 maaş ikramiye verince emekli gidecek İsviçre bankalarında hesap açacak diyorlar. Onların öyle bir alışkanlığı var ya. Kılıçdaroğlu li qada mîtingê xîtabî alîgirên xwe kir û da zanîn ku dê lîtra mazûtê bi 1000 bide cûtkaran. 13 yılda nasıl bir memleket bıraktılar? 13 yılda 2 Trakya büyüklüğünde alanı çiftçi ekmiyor. Çünkü zarar ediyorum diyor. Mazot pahalı diyor. Diyorlar ya biz dünya lideriyiz. Arada bir diyorlar biz dünya lideriyiz. Ankara'da oturan beyler. Serokê BTP Haydar Baş jî li İstanbulê tevlî mîtinga partiya xwe bû. Vatanın sahibi. Başbank li alîgirên xwe kir û xwest li wî xwedî derkevin. Bazı televizyon kanallarını tuttular, bizi göstermemeye çalışıyorlar. Ben devletleri ayağa kaldırdım. Değil ki milletimi kaldırmayayım. Bu tezi milletim için yazdım. Var mısınız bir millet olmaya? Vakti mijar propaganda elbijartine be o denk girtin be pesindayın o vaatçı mukabın besin ordu ben.
Balafirgeha Mûşê ku 23 sal berê hatibû vekirin, AKP ew jî kir malê xwe. Niha em nûçeya xwe temaşe bikin. AKP ku di sala 2022 de ketil bijartinê û bu hikûmet bêyî fedî balafirgeha Mûşê ku beriya 23 salan hatibû çêkirin, kir malê xwe û îdia kir ku balafirgeh ji aliyê AKP ve hatiye çêkirin. Rêderên AKP bi bîlbordên ku nava bajêr da li qandin pesnê xwe dan û îdia kirin ku balafirgeha 23 sal berê hatiye çêkirin, ji aliyê wan ve hatiye çêkirin. Li aliyê din endamên Meclîsa Bajar ên Colemêrgê jî bi daxuyanekî aşkere kirin ku namzetê AKP yê Colemêrgê Osman Qizilban ku berê serokê îdareya taybet bû, bi derfet û wesayetên saziyên dewletê propagandaya AKP dike. Böyle bir durumda Türkiye'nin demokratik bir seçimin yapılmasını düşünmek mümkün değildir. O nedenle ayrıyeten iktidardan yana olan siyasi parti geçmişten günümüze kadar sürekli olarak devletin olanakları kullanılması, devletin araç ve gereçlerinin kullanılması ve sonuç itibariyle yine Hakkari'de daha önce İl Özel İdaresi'nde Genel Sekreter görevi yapan Osman Kızılban şu anda AKP'nin birinci sırada adayıdır. Hakkari İl Özel İdare Genel Sekreterine, Hakkari İl Özel İdare'nin müdürlerine AKP'ye hizmet yapmak için son derece baskı yapılmaktadır. Hevserokê Meclîsa Bajar Lokman Özdemir da zanîn ku di derheqê Qizilban de gilê bikin. AKP'nin hepsi somuttur. Yani resmi çalışanlardan aldığımız bilgilerdir. Yani kişilerden net aldığımız bilgilerdir, somut bilgilerdir. Kesinlikle eğer AKP yönetimi, Hakkari AKP yönetimi, AKP il başkanı böyle devam ederse kesinlikle suç duyurusunda bulunacağız. Ve ayrıyeten Hakkari valisi bu konuda eğer haberi varsa müdahale edilmelidir. Mixabin bi nûçeyekê xemgîn em nûçeyê xwe berdewam dikin. Ji Qamişloyê navenda tenduristiyê de piştî şewatê gelê kesan jiyana xwe ji dest da. Niha em berê xwe bidin dimenên vê şewatê. Li bajarê Qamişlû ya kantona Cizîrê di saetên nîv de li avahiya navenda tenduristiyê ya li taxa Meyselûn ku ji heft û dehan pêk tê teqîn pêk hat. Li gorî agahiyên destpêkê tîpa gazê ya li mitbexê texiya şewat derket û piştre ji ber tîpa oksîjenê û depoya mazûtê ya li ser banê avahiyê jî teqiya ye şewat zêde bû. Piştî ku şewat zêde bû, hêzan asayîşê û ekîbên agirkuj çûn cihê bûyerê û şewat vemirandin. Aha bi sedan malbat û xizmên kesên di avahiyê de jî çûn ber navenda tenduristiyê. Li gorî agahiyên ku hîn nehatine teyîdkirin, di avahiyê de nêzî 5 kesî hebûn û di encama şewatê de gelek kesan jiyana xwe ji dest da û gelek jî birîndar bûn. Hata zanin ku cenaza û kesên birîndar rakirin nexweşxaneyên Selam, Nur, Nafis, Wetanê û Rehmê yên li Qamişlû. Berxwedana Rojava bê navber berdewam dike. Li hemberî çeteyên Daişê YPG û YPJ berxwedanekî bêhempa didin. Li kantonê Cizîrê û Kobanê 13 gundê dinê hatin rizgarkirin. Yên ku bûne tirs û xova çeteyên Daîş yekîneyê antîterorên ku ji YPG û YPJ hatiye avakirin. Di heman demî de vê şerê de ciwanê Kurd ku jiyana xwe ji dest didin, tên derbasê Bakurê dibin, li Bakurê jî ji hêla girseyê ve tên pêşwazîkirin gel pêwira xwe ya dawîn li hemberê van ciwana pêktîne. Herî dawîn jî du ciwanê Kurd li Amedê hatin defnkirin. Niha em vê dosyayê xwe bi hev re temaşe bikin.
Navenda çapemeniya YPG derbare 24 saatên dawî yên operasyonên li Kobanê û Cizîrê de daxuyaniya Kweşand û Diyarkir ku hemleya fermandar Rûbar Qamişlo ku li Rojavayê kantona Cizîrê hatibû destpêkirin di roja xwe ya 25 de bi serkeftî berdam dike. YPG Diyarkir ku hêzên wan şevedin li qadên Rojavayê bajaroka Mebruka operasyonek nû li derxistin û gundên Tilreman, Omcirîn, Bêwedêr, Xirab Seyar, çet mezrayên biçûk, Çerxereya Heylê û navenda Ceylanê ji çeteyan rizgar kirine. YPG anî ziman ku şevedin li derdora gundê Rahana Begara ku 3 kilometre dikeve başûrê Serêkaniyê jî di navbera hêzên wan û kumên çeteyan de pevçûnekê demkurt hatiye jiyandin û li wir du endamên çetan hatine kuştin. YPG ragihand ku di encama şerê li Cizîrê 3 şervanên wan jî jiyana xwe ji dest danin. YPG di berdama daxuyaniyê de têkildarê şerê li Kobanê agahîdan û aşkera kir ku di encama operasyona ku hêzê Bolkan Erfila a Kopêk hateya Artêşa Azad jî tevlî bû de 9 gund ji çetan hatine paqijkirin. Di daxuyaniyê de hat gotin ku şervanekî YPG û şervanekî Borkan Elfrat ên ku di serkeftina operasyonê de rolekê giring lîstin jiyana xwe ji dest dane. YPG di dawiya daxuyaniyê de destîşan kir ku kumên çetan şevedin li başûr Rojhilatê bajaroka Tilberaq êriş li darxistine û di encama êrişê de şerên dijwar qewimîne û ragihand ku êriş rastî bersiva tund hatiye û 8 çete hatine kuştin, hejmarek zêde çete jî birîndar bûne. Li Rojava jaliyekê êrişên Daişê yên li ser xelkê sivîl domin û ji aliyê din jî operasyonên YPG yên ji bo paqijkirina bajar, gundan û li hemberî Daişê bi hemû leza xwe didomin. Yekîneya antîteror a YPG jî li hemberî biryargehên Daişê operasyonên profesyonel pêk tîne û wan bêbandor dike. Yekîneya ku bi perwerdehiyek demdirêj tên elmandin derfet û firsendê nade çeteyan. Çavkaniyên YPG ji nûçegihanê Özgür Gün TV're ragihand ku li Rojava bi dehan yekîneyên antîteror hene û ew li dir jî çeteyan operasyonên nepenî pêk tînin. Hat diyarkirin ku çeteyên Daişê dema navê van yekîneyan dibihîzin dikevin nav tirs û xofeke mezin. Lewre yekîneyên antîteror heta niha gelek operasyonên serkeftî pêkanîne. Tamam. Tamam baba, tamam. Cenazeyê endamê YPG Yusuf Eteş ku li Kobanê di şerê li dijî çeteyên Daişê de jiyana xwe ji dest da li bêt lîsê ji aliyê hezaran kesan ve hat pêşwazî kirin. Hezaran kesên cenazeyê pêşwazî kirin piştî vecibên olî yên cenazeyê bi cih anîn bi meşekê birin gorsana Xerzanê û li ber duruşmeyan cenaze spartin axê. Cenazeyê endamê YPG Azad Tutçiyê li Kobanê di berxwedana li hemberî çeteyên Daişê de jiyana xwe ji dest da jî piştî rêkirin saziya tipa edlî ber bi Amedê ve derxistin rê. Cenazê Tutçî li Amedê jaliyê hezaran kesan ve hat pêşwazî kirin û
û bi merasîmekê li goristana Yenîköyê hat definkirin. Abi ve azvacı ehli beytavi. Birayê Tutçî, Cihan Tutçiya xaftina Kurd kir û da zanîn ku birayê wî ji bo azadiya gelê xwe canê xwe feda kir. Gelê mazlûm namus û şerefa wan ket şer. Bu bize ket. Em serbilindin. Bırak salve. Bılam netinem jo tevra spasiya xwe dikin. Mala wa be. Berê salvegera Taksimê bû. Bu yerên ku 2 sal berê li Taksimê dest pê kirin kul tevahiya Tirkiyê bela bûn. Ji bo salvegera wê û ji bo bîranînê kesên ku piştevaniya Taksimê de cî digirin xwestin ku herin parka Geziyê. Lê polîsa barîqatên wisa li hemberê wan çê kirin ku wek polîhêzê ku bi 25 kesan 25,000 kesî pêk tê polîsa hêzekî wisa mezin li wêrê bicî kirin ku neçin Gezî Parkê. Endamên piştevaniyê Taksimê jî dest bi çalakiya rûniştinê kirin. Niha van dimene bi hevra temaşe bike. Endamên piştevaniya Taksim û malbatên kesên di berxwedana Gezî de jiyana xwe ji destan xwestin di duyemîn salvegera berxwedana Gezî de li Parka Geziyê merasîma bîranê li dar bixin. Polîsên saetên serê sibê de qada Taksimê dor pêç kirin pêşiya girsê girt û neheşt girse derbasî parkê bibe. Parkında karanfillerimizle olmak istediğimizi söyledik. İzin vermeyeceklerini söylediler. Burada bekliyoruz. Hep birlikte bekliyoruz. Hep birlikte direniyoruz. Piştî meş hata astan kirin girse duruşum qêriya û dest bi çalakiya rûniştinê kir. Ji piştevaniya Taksimê avahî saz Mücelleya Picê, dayîka Berkîn Elvan Gülsüm Elvan, hevseroka rêxistina HDP ya Stenbolê Ayşe Erdem, seroka giştiya SP Sultan Ulusoy, seroka giştiya Halkevlerî Oya Ersoy, hevserokê giştiya ÖDP Alpertaş, HDP, HDK, SP, SDP, EMEP û gelek platformên din piştgirîdan çalekî. Çalakiya girsê ya rûniştinê li qada Taksimê berdewam dike. Belê temaşevanê ce nûçeya me dawîn bû bi vê nûçeyê em gîştin dawiya nûçeyên xwe. Niha rêça nûçeyan di çapemeniya nivîsî de em ê bi hev re bişopînin. Destpêk rojname me ya destpêk rojnameya Azadiya Welat. Rojnameya Azadiya Welat, manşeta rojnameya Azadiya Welat yekîtî geş dibe. Belê ji bo serkeftina HDP yekîtî geş dibe. Hilbijartinên heftê Hezîranê di nava Kurdan de ittifaq û yekîtiyê geş dike. Demek berê heyeta yenekê hatibû Bakur, ji bo serkeftina HDP tev li xebatan bibû, her wiha heyeta tevgera Goran û heyeta Federasyona Komeleyên Ezîdiyan jî hatin Bakur û tev li xebatên hilbijartinê bûn. Belê, di rojê borî de di televizyona me de bernamekî ji bo wan re hatibû çêkirin ku çilû heyeta yekîtiyê a çilû du kesan pêk tê hatibûn tev li kar û xebatê hilbijartinê HDP bibûn û ji bo piştevaniyê ev çilû du kesêk hatibûn bajarê Kurda tev kom bi kom belav bibûn û wek çalak jî dixebitin. Îro dêjivan yek jî beşa duyemîn de mêvanê me be endamê vê lijneyê ji çilû du kesan pêk tê vê lijne endamê vê lijneyê yek jî dê mêvanê me be em ê bi hev re çavdêriyên wî û di nav kar û xebatê de serpêhatiyê wî em ê bi hev re godarî bikin ji devê endamê yenekê ku ji başûr hatiye. Belê bersîva herî xurt yekîtiya Kurdan e ku di vê pêvajoyê de li hemberê
bin pêkirina pêvajoyê li hemberê ku Kurd tuneye carê di zivirên serî de Kurd tuneye piskirêka Kurd tuneye piskirêk wekî kirin piskirêka tekê kesî li hemberê van nêrînên hikûmeta AKP û bin pêkirina pêvajoyê divê bersîva herî Xurt xurtkirina yekîtiya a di navbera Kurdan da dibin vê manşetê de ê ku derketiye pêş ev e. Ji mitingê do wêneyê rengîn hatine dayîn, mitinga do ku gelek bi hêla wêneyan ve dewlemend hatiye xemlandin, ji vê mitingê dibin mitingê de gotiye ku şerxwaz dê têk biçin. Dê vê hilbijartinê de ê ku şer de ısrar dikin, ê ku şer dixwazin, yên ku pêvajo bin pêkirine, ê ku Kurd û piskirêka Kurd carekî din tune dihesibînin, yani bi kurtasî dê AKP û siyaseta AKP têk biçe, ew peyamê ku divê mitingê de derketiye pêş ev e. Nûçeya di ku derbarê karkerên demsaliyê ku her sal vê demê de bi biharê ve ji bajarê Kurdan ber bi Rojava bajarê Tirka ve herikînekî karkera dest pê dike. Ev karkerê demsaliyê ku çûne bajarên Rojavayê Tirkiye niha ji bo hilbijartina vedigerin bajarê xwe ev veger jî dest pê kiriye ji bo ku her dengekî gelek bi qîmete bi rûmete her dengek dikare encamê biguherîne. Bi vê armancê ev karkerê ku di bajarê Tirkiye de dixebitin niha berê xwe dane bajarê xwe bajarê Kurdan û vedigerin ji bo ku hilbijartina da dengê xwe bikar bîne. Di wî warê de jî nûçeyekî girîng hatiye parvekirin. Di ber manşetê de jî çend roj berê di rojnameya Azadiya Welat da wek agahî dihat dayîn wek ser manşet hevpeyvîna ku endamê Konseya Rêvebera Kecekê Rıza Altun ra hatibû kirin. Ev hevpeyvîn agahiya wî hatibû dayîn ku dê rojê pêştan em ê Azadiya Welat da bidin. Ev hevpeyvîn dest pê kiriye û tê dayîn. Di derbarê vê hevpeyvînê de nêrînên endamê Konseya Rêvebera Kecekê Rıza Altun derketiye pêş. Rıza Altun da xeftina xwe de gotiye ku AKP dê êş û azaran zêdetir bike. Heke heftê Hezîranê de AKP bi serkeftê ji hilbijartina derkeve dê zext û zorê xwe zêdetir bike li Tirkiye dê rewşekî aram nemîne heke AKP di heftê Hezîranê de bi ser bikeve. Di ev hevpeyvîn jî bi dorfirehî rojnameya Azadiya Welat da cî digre, temaşevanê me bixwazin dikarin bixwînin. Belê di derbarê de Rojavayê de çeteyên Daeş û heman koalîsyona ku heye koalîsyonê Sûriyê ku hene di nav da El Nusra û her wiha partiyên an jî çeteyên dinê cî digirin, gotiye ew Daeş çeteyên Daeş heman tiştin. Di ser manşeta Azadiya Welat da wekî ku me jî di nûçeyên xwe da anî ziman nûçeya ku xemgîn şewata ku li Qamişloyê pêk hatibû di wê şewatê de 23 kesan mixabin jiyana xwe ji dest daye. Ev şewat wekî komkujiyekî pêk hat mixabin. Ev divê ji teqîna cereyê Gazê ev şewat dest pê kiriye. Cereyê Gazê diteqe û piştî teqînê jî mixabin di avahiyê de ev şewat dest pê dike. Ev şewat dibe sedema jiyana ji destdayîna 23 kesan mixabin. Ev nûçeya xemgîn jî ser manşetê hatiye dayîn. Nûçeyê dinê ku di rojnameya Azadiya Welat de cî digirin ser derbarê geziyê de ev geziya ku wekek me got salvegera wî bû ji bo salvegera wî bîranînên ku li wêrê kesên ku jiyana xwe ji dest dabûn di vê çalakiyê de ji bo bîranîna wan endamên piştevaniyên Taxîmê hewldan ku herin parkê lê mixabin bi tondiyekî gelek dijwar re rûbirûman nikarbûn herin parkê ev jî wek nûçe li vir ciyê xwe girtiye.
بله و نوچه دجی دوی فرمانا هفته و چاران دبه فیلم بله فرمانا هفته و چاران آکو لهمبر ایزیدیا جواکا ایزیدی پیکات لشنگا لدست بکر قلاوی دکه که حیا نها هفته و سه فرمان لهمبر ایزیدیا پیکات یعنی هفته و سه قرکرن لهمبر جواکا ایزیدی پیکات بو هفته و چارانجی مخابن ای سال لبر چاوی جیهانه لبر چاوی تواهیا مروواهی اف قرکرنا هفته و چاران مخابن اوجی سالا درباس بویدا پیک هات ده درباره ویدا فیلمکی تیچه کرن از باورد کم ده فیلمکی گلک بالکش درکه و هوله ده داویا روزنامه آزادی ولاتا وکی هر گاف کار و خبات هلبجارتنه باجار به باجار تر شوپاندن نرخاندنین نشتجین باجار تنگرتن ایروجی مردین باجار مردینه باجار قدیم باجار هری کبناره باجار پر چاندی پر ناسنامه‌ای باجار مردینه هاتیه داین جکار و خباتان وینه هاتنا پارو کرن همان دمیده نشتجین مردینه کد درباره هلبجارتنه دا نرینن خو به نوچگهان را پار وکنه روزنامه‌وان و پار وکنه اوجی دور فرهی ده روبلا داوین دا جی خو دگره بله روزنامه آزادی ولات ام داویه برنامه خدا هرد بدن ج قنجک نویس کد تدانه بشک بخواندنه بوره پار و بکن نها روزنامه مده آدرزه دا روزنامه özgür gündem روزنامه özgür gündem مانشتا وی دبی بر روحی گزیه بر به صندوقان و بله بر روحی گزیه بر به صندوقان و که روحی گزیه بر راستی ترکیه دا گلک در دور هاتبون آنی بون جمع هف روحی که نو آوا کربو که گلک فکر و رامان جدا بیردوزین جدا اکور تواهی دویجن ام لهم بره حکومت AKP نه او زخت و زور حکومت AKP ام نپذیرینن جبو پیش روز هولدانک حوجد که اکو جبو پیش روز بهیوی او خودی هولدان بون تواهید گزیه دا هاتن جمع هف جمل راست بگیرن راستگیر و چپگیر معروف دکاره ویجه گله کس لوی گزیه دا هاتن جمع هف نهاجی دویجن بر رحی گزیه ام بر به صندوق و هرن که وکی که چالکی گزی چوا ترکیه هیجاند دوی بوی رحیه هفته حزیران داجی ام دکارن به صندوقان ترکیه سیاست ترکیه بهیجینن افجی ده مانشت روزنامه özgür gündem da ciddigre hemen deme da wene ku hatiye dayin wene ku jbo salvegere kesen ku luere kombovun o jbo biranina kesen ku luere jiyana xoş destavun biranine herin parke lehember rast tundiya polis hatbun ev tundiya polis al ser ve kom kesen kombune luede bi hazaran kes kombune ev tundiji bi wene ki hatiye dayin bele li ser manşeta rojnameya özgür gündem dve zikzaka asıl li dolma bahçeye dolma bahçe ev zikzak jber çijber ku do de mitinga amede da Ahmet Davutoğlu Sarok Vezir Ahmet Davutoğlu got ku siyaseta Kurda da zikzak heye de navbera İmralu HDP u Kandil'e da zikzak hene لی دور دا سر مانشته دا تگوتن که اصل زیخزاق ده قصر دولما باچه دا پشتوی پیکات که برایدار حکومت AKP را و همان دم دا شانده ایمرالی به هفرا هفپار داخویانی که هات داین لی پشتی و داخویانی مخابن اف داخویانی تنه هات حسباندن هم جهل سرکومار و حکومت حکومت سرک وزیر احمد داوطلو جهات بن پیکرین ev lejneji biryare lejneji hat bin pekirin pevajoji mixabin hat bin pekirin o tune hat hasibandin devê asıl zikzak ev hewdanê ser û komar o hikûmeta AKP ne û heman demê de di navbera hikûmet û ser û komar de ne
ev jî wek nûçe ser manşetê hatiye dayîn. Belê ser manşetê nûçeyekî jî di derbarê çekên ku di tiran da qaşo di wan tiran da alîkariya mirovahiyê hebû, alîkariya însanî hebû ku dibirin Sûriyê. Li do çend roj berê Rojnameya Cumhuriyetê ev dimenê ku li ji wan tira hatibin girtin, ew dimen eşkere kirin, parve kirin biraya giştî re. Di wan dimenan de derket holê ku dibin dermanan da gelek çek, bombe û çekê giran, fişekên çekê giran hatine veşartin ku rê dikirin ji çeteyên Sûriyê re. Ev jî wek dimenekî nûçe hatiye dayîn. Belê di nûçeyekî jî divê berxwedana geziyê di heftê hezîranê da fînala xwe bike. Belê wekê ku di bin manşetê da jî meqal kiribû, berxwedana geziyê di vê berxwedana xwe di heftê hezîranê da tacîdar bike. Ev gelek girîng e. Peya Figen Yüksekdağ ku li Samsunê mitingê de ser dike, di nirxandina xwe da ev peyam daye ku ruhê geziyê di HDP de tê dikoşe, di HDP de berxwe dide û ev ruhê geziyê dê berxwedana xwe heftê hezîranê de tacîdar bike. Nûçeyek dijî gotiye em sindoqa biparêzin. Her ku heftê hezîranê nêzîktir dibe, fikara parastina sindoqa jî mixabin zêdetir dibe. Di wî warê da partiyên muhalîf û her wiha derdorên sivîl jî bi çapemeniyê re nêrînên xwe, fikarên xwe dem bi dem parve dikin. Wî warê da fikar her ku diçe zêdetir dibin. Lê partiyên muhalîf wî warê de hewl didin tedbîran jî bigirin ji bo ewlehiya sindoqan û ji bo parastina van sindoqan. Ew hewldan jî heye. Li vir jî di derbarê wî de nûçeyek heye ku gel û heman dem de pêwîrdarê ser sindoqan tên şiarkirin, dibên hewceye em van sindoqa biparêzin. Belê nûçeyek dijî di derbarê hemleya yekê hezîranê da ku yekê hezîranê da pêngavekî hatibû dest pê kirin ji hêla tevgera Azadiya Kurd ve yekê hezîranê îro yekê hezîranê ji bo bîranîna wan ji bo wateya hemleya yekê hezîranê jî nûçe û nirxandinekê ji navenda parazvana hêza gel ve li vir hatiye dayîn. Nûçeyê di a Rojnameya Özgür Gündem de jî digre di derbarê ew nûçeya xemgîn a ku bûyera ku li Qamişloyê qewimî bû şewat û hencamê vê şewatê da ku 23 kesan mixabin wek komkujiyekî pêk hatibe 23 kesan jiyana xwe ji dest dan. Ev xebera xemgîn jî li vir ciyê xwe girtiye. Belê di Rûpela Özgür Gündem a dawîn de derbarê zarokan da dosyayê katiye amadekirin zarokên ku ji sergoyan kaxiz her wekê de tişta kom dikin, hewl didin debara xwe bikin û ji bo debarê alîkariya malbatê xwe bikin. û her wiha di Tirkiyeyê de karkerî zarok di temenên zarokatiyê de çawa wek karker tên bikaranîn di wê warê de dosyayekî Rûpela dawên de hatiye dayîn. û her wiha nûçeyek de jî di derbarê qozeyê de ye li Amedê ku ji bo hevrîşimê qoze li Amedê ku wek çandekê kevnare ye ev ji wê jî wêneyek hatiye dayîn û ev li derbarê kar û xebatê qozedanînê de jî agahî hatine parvekirin. Her wiha ji Dêrsimê jî ji bo ekolojî û xwezayê çalekiyekî hem welatiyê hem niştecihên Dêrsimê pêkanîne ew nûçe jî ji bo xweza û ekolojiyê hatiye parvekirin. Her tim di Rûpelê dawîn de Özgür Gündemcî Azadiya Welat jî bi taybetî her tim derbarê ekolojî û xwezayê de nûçeyên û dosyayên giranbuha em dibînin. Rojname me di adrêzê da Rojnameya Evrensel
روزنامه evrensel manşeta ve gotiye tu turseki naşbe ve tırsı. Beli, tu turseki naşbe ve tırsı. Ev tırs çiye? Ev tırsa ku be berqadana geziye لسر حکومت چه بیه قالاوه ترسیده که دوی اف ترسا کو لگزیه چه بیه لسر حکومت باندوره کی وی مزن هیه لورا دوی لد سالوگر وی داجی دوی 25,000 پولیس کوم سر هف کرن لگزیه لتقسیمه که نهشتن اندامین پلاتفورما تقسیمه که هرن چند حب قرنفیلا جی دینن پارخه نهشتن تو کس نیزه پارخه بوه دوی اف ترس ناشبه ترسه که دنه حکومت گلک جرحی گزیه ده ترسه اف جی دوی بوه هولدانا خو درخست پیش. ده سر مانشتا روزنامه evrensel da درباره کارکرین متال دا نوچه که کارکرین متال کو چند روز دمکی دریج د چالکیا گروه دامان لبورسای پشت دمکی شوندا داخوازن وان هاتن پجراندن هاتن قبول کردن و بسر پیمانه کی لحف کردنه اف چالکی بداوی بو نهاجی اف کارکر کوبه بیروا و کارکران سندیقا وانا کو هبو سندیقا کو اندام ویبون ندخواستن اف سندیقا وکی کو پیشنگی وان بکه اف سندیقا خو قبول ندکرن به سندیقا جی پیمان دست نشان نکرن جبر کو سندیقا دگوتن آلیگیری حکومت یا آلیگیری کارسازه ماف کارکره نپارزه نها جی دبیجن گلو جبو کارکرن متاله سندیقا کی چوا پیوسته جبو وی هولدانه کاتیه دست بکرن و هر وها سر تورا مدیای سر تور جواکی فیسبوک هر وها تویت بوان جهو ده نقاش دانه دست بکرن گلو جی کارکرن متال را سندیقه کی چوا پیوسته حوجه داریا ما به سندیقه کی چوا هیه وی وارده هولدانه کی دانه دست بکرن اجبر کو دوی پیمانه داجی سندیقا معتاب نهات گرتن کارکران دناف خدا نونرن خوید نو دیار کرن و نونرا سر ناو کارکران به کارساز را پیمان دست نشه کر نوچه یک دیجی دبن و نوچه ده کارکرین پت کیمه که چند روزه دست به چالاکیه کرنه ev çalakiya petkîmê jî divê berdewam dike heman dibin wî nûçeyê de jî nûçeyek de ku gotiye karkerên tenduristiyê amadekariya dev ji kar berdanê dikin çalakiya dev ji kar berdanê dikin ev ji ber tondî zaxt û zorê li ser xebatkarên tenduristiyê divê wan anîne asta ku dest bi grevekî demkurt bikin. Belê nûçeyê de a ku rojname evrensel de jî digre divê di HDP bandorekî mezin li rojhilata navîn bike. Ji rojnameyên welatên Ereba, dewletên Ereba hinkî agahî kom kirine, ser wan agahiya ev. Heman demê de jî li Lubnanê rojnamegerên Lubnanê nirxandinê xwe da gotine ku serketina HDP, xeta HDP, siyaseta HDP, rojhilata navîn da mînakekî nû ye, mînakekî giring e. Dê HDP bandorekî mezin li rojhilata navîn bike. Belê bi rastî rojhilata navîn da bi dewletên etnîkî ku rojhilata navîn wargeha mirovayî ye, wek dergûşa mirovahiyê tê pênasekirin. Ji ber wê jî gelek çand, gelek ziman, gelek rengên cuda cuda bi hezar salan li vir bi hevra jiyane lê piştî ku mixabin dewletê etnîkî li rojhilata navîn hatin ferz kirin û ser navê wan dewletê etnîkî sînorê ku hatin xêz kirin mixabin yek dewletî, yek alî, yek zimanî ev dewlemendiya çandan mixabin tarûmar kir. Bu ev erdnigariya
ku wek dergûşa mirovahiyê bû gelek reng û çantê de dijiyan mixabin bi destê van dewletê etnîkî kirin goristana rengan, goristana zimanan, goristana çandan lê HDP li hemberê van yek çandî, yek zimanî, yek alî, yek olî her weha wekî ku Serokkomer Erdogan her tim bi nav dike yek û yek li hemberê wî yekî HDP jî divê em bi hev re tev bi hev re wek hev di nav aştî di nav aramiyê de jiyan ji ber wê jî projeya HDP li hemberê projeyê dewletê etnikî projeya di nav aştiyê de bi hev re jiyanê ye lewra ev divê di rojhilata navîn de dê bandorker be bandorekî gelek mezin rojhilata navîn bike li gorê nirxandinên rojnameyên dewletên Ereba. Belê rûportajekî jî bi akademisyen doçent Doktor Erdem Yürük re hatiye kirin ev hevpeyvîna ku pê re hatiye kirin li vir hatiye dayîn divê dê encamê hilbijartinê kesên ku hêja biryara xwe nedane di navbera HDP û CHP de biryar nedane divê dê ev kes encama hilbijartinê diyar bike. Belê daha hêja jî divê gelek kesa biryara xwe nedaye di navbera HDP û CHP de diçin û tên divê ev kes dê encama hilbijartinê diyar bike. Belê rojname me din adrêzêdar rojnameya ku di rêzê de rojnameya Cumhuriyet. Rojname me Cumhuriyet manşeta wê divê plana hikûmetê a pişt hilbijartinê şer e. Plansaziya hikûmetê a pişt hilbijartinê şer e. Ev manşeta xwe li ser kîjan hîmê ava kiriye em bi hev re bi kurte berçav re derbas kirin Ayşe Yıldırım. Ayşe Yıldırım kesek ku ser navê Cumhuriyetê çiye Kandilê bi rayedarên Kandilê re rayedarên KCK re hevpeyvîn kiriye li ser vê hevpeyvînê ev manşet hatiye avêtin ku ev hevpeyvîn divê dê Cumhuriyetê de dest pê bike wek rêzenivîs bêdayîn divê hevpeyvînê de bal rayedarên KCK berpirsiyarên KCK rêveberên KCK divê tevahiya yani ev hişmendî duan de pêşketiye hikûmeta plan saziya hikûmeta AKP pişt hilbijartinê dest pêkirine şer e ev divê xalekî giring e ji ber wî jî hilbijartin daha zêde watedar û giringtir dibin. Ev rêzenivîs dê piştî sibê dest pê bike çend roj berdewam bike. Belê nûçeyê me din di derbarê çekên kul di tirên mîtê de hatibûn girtin nûçeyekî jî di derbarê wan de hatiye dayîn divê heke alîkariya însanî yani alîkariya mirovahiyê tê de hebûna çima ji hêla dewletê ve ewqat tên veşartin. Tu kes divê ev alîkariya însanî red nake ya jî nabêje çima alîkarî tê kirin. Heke rast alîkariya însanî biya ji hêla dewletê ve ew qas ev qedexe kirin, nûçe dayîna wî qedexe kirin, qal kirin, qedexe kirin ew her wiha her tişt derbarê van tirada nedat qedexe kirin. Ev tespîta rojnameyê ye lê piştî van dimenan divê êdê ew devoka hikûmetê guherî êdê hikûmet ew ji bera ku heya niha digot ji bera ku digot alîkariya însanî bû her wiha divê ew ji bera wan têk çû niha êdê devokekî dinê an jî hevokê dinê bikartînin divê em çi bibin bi wan tira te eleqa kesî pê tune ye niha jî divê ew ji bera ku heya niha vedigotin ew ji bera wan jî divê bidawî bû. Nûçeyek di a Rojnameya Cumhuriyet Rûpela yekemîn de jî digre tirs û fikara geziya ku divê li ser hikûmetê çêbiye
ew tirs û xova geziyê divê li kolanan digere ev hikûmet jî li lewra wisa tedbîrê tund û hişk digire. Divê rûçeyek dijî divê AKP dosyaya 28 Sibatê carek din ji refanî xwar da divê vê carê operasyon li ser berpirsyarê çapemenî û her wiha xwediyê çapemeniyê ku kesên ku çapemenî an jî hêzên ku derdorên ku 28 Sibatê da piştevaniya wê bûyere 28 Sibatê piştevaniya wê wekî ku wek postmodern darbe hat binavkirin pişt divê ê ku piştevaniya vê darbeya postmodern kirine de yek bi yek hesab ji wan bêpirsîn. Di nav hatine dayîn divê yek Mehmet Alî Altındağ ê di jî Aydın Doğan ku vê demê dawî da di çapemenî de ez bawer dikim hûn jî dişopînin ku Aydın Doğan bixwe bivû hedefa Serokwezîr û Serokkomar ez bawer dikim bi vê rêbazê yek bi yek muhalîfan ew ê hewl bidin bêdeng bikin em neçarin herin navberekî pişt navberekî Kurd em ê carek de bi hev rabin ji me ve neqet.